Girêdana pîverê zîrek bi wê mebestê bûye ku kontrola kerebê bihête kirin û hewelatî jî ji keraba geştî bêbar nebin li 24 demjimêran de. Ku niha her avahiyekê 40 ampera kerebê pê hatiye dan. Belam li dîv gotina hewelatiyan, ev pîverê zîrek bûye derdek bi wan ku li cihê pêdana 40 ampera kêmtir ji 20 ampera bi wan dihête dan. Û ev e têrî pêtiviyên rojaneyên hewelatiyan nahête kirin nexasme li werzê zivistanê ku xelk pitir pêtivî bi kareba giştî ye. Proje Smart Meter taban bo hemî herêmê tête danan û sîstem hatiye danan bo baştirkirina rewşa kehrebê. Hatiye danan ku 40 amper digihîte mala. Tasmî dîzayn kiriye li ser hindê û tête zêdekirin û kêmkirin. Li dîf mehtaciyê ye. Û me du newet single phase û three phase yê teniyet single phase hindekî şiweyet kirîne 20 amper sebebê hindê ye ku kêbilê hatiye rakêşan bo malê bê serûber bûye ne standart bûye. Ew jî tê çareserkirin heke xudanê malê ser rexbeta xwe bihêtin kêbilê bedel ketin em jî dê bo pêşkêş kirin bo cihê peywendîdar bi nav 40 amper. Ev ulemeşnî heta nû qotayet mewlîdora nedgehiştin nû moyne dîf qotayet kerheb um ve jî yani waya heqê ulemê hemî heqê du kerheb bidey û te dirêz kerheb ne yani ev ulema ev dinya met yani met keteken yani ev çi eqliyet heta nû ke yani me hey em hes yani hikmet yani بلا نبيت گوتن يعني صد گوتن گوری کریورکی ام حس يعني نو منطقه که امیدی اوه کو بینن اوه نوکه چیو سپی بون يعني چیو سپی بون بفری عالم محتاجه. محتاجه نو اگه کرهبی بو چیکن بو بلا گوزه ندن. يعني عالم دورو نو برید. اوه رخو دورت بو جرکی که امیدی سیاحی دور نمون رخو دورت بو جر. عالم بریتن. يعني حکومت بی دورو نبرید باشه دورو نو بریتن. کرهبی تو نو دی گوزه تو نو دی يعني ما عالم چه؟ Rêveberiya balavkirina kareba Amêdiyê dete diyarkirin ku 40 amper dirustayî digehîte malan. Belam arîşe di avahiyên sîstemê malan de heye û bo çareserkirina evê arîşê amade ne harîkariya hewelatiyan bikin. Kereb yo te 3 ampera on 40 ampera هندی بینی قاطعت عالم تهنه خارب تلفن و انترنت و چه اب شوله به عالم یا بیا آستنگ کم مازن و عالم کم محتل. هر چند گله جو شوید چینه گله مالو دی برای خدنی کهرب و حمید و منون دینجی اوه چه بوچی ولا قاطع تیتا خوره و سند روژی زیده باری همی روژی مگله که تین مال دو طبق امیدیه ایک میزونیه ایک میزونی دو طبق بن دو آیله جور و بن سه امپر تحمل ناگد. Devera Amêdiyê devereka çiyayî ye û li werzê zivistanê ji ber seqayê deverê hewelatî pitir pêtivî bi amîrên germkirinê ye. Ev li demekê de ku xelkê deverê bi tenê êk bir mîla gazê wergirtiye îsal bo sercem werzê zivistanê. Û darbirîn jî li deverê qedexeya her hewelatiyek dara bibirî dihête sizadan û kereb jî li dîv pêtiviyên hewelatiyan nahête dan û ev êke bûye dêlgiranî bo hewelatiyan. Esam Abdurrahman Badînan Amêdiyê.